Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Kurdo. Gundê Kurdo girêdayî bajarê Amûdê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin. Ka dayikê me rewşa wa, jiyana wa di vî gundî de çawa derbas dibe? Em û we niha bi hevdû re em ê derbasî gund bibin, kerem bikin, Me re derbas bû. Yadê merheba. Ehlen serçavê me baş in elhamdulillah tu sax bî Xwedê zaroka bihêlê. Yadê min karin navê te nas kin? Navê min Salha Hecî Elî Heso Yadê. Wey ser çavê min Yadê em kêfxweş bûn û te wextê xwe ji me re veqetand bûyî mêvanê bernama me. Sax bê gelek spas. Yadê min karin hê bêhtir te nas kin? Yadê çi kar kiriye di jiyana xwe de? Yadê çi kar kiriye qîza min? El cema bavê xwe bû. Pez pir bû, xidan pir bûn, kar pir bû. Xwedê me jî dikir û wan jî dikir. Xwedê rojê sê tendûrnan, du tendûrnan me çêdikirin. Xwedê rojê me me du teşt hevîrê sêrê lê dixist. Û mêvan pir bûn û debîh şercê dikirin û em mecbûr bûn pê rabana. Û elhamdulillah şikir. Û pir bû. Yanî ev kar te bi tena xwe dikir yan jî hinka alî te dikir? Xidam hebûn. Namaliyê me hebûn. Ay namalî jî ew. E namalî em dibê em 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 dibê xidan li vê derê. Namalî hebûn, sê çar pîrek bûn, sê çar zilam bûn. Dikirin li ca min jî ser wan re bûm. Yanî we pere jî dane wan Erê bavo. Kar li cem we dikir. Perê xwe di cem me bûn, me bi sala bûn. Erê. Yanî dayik bûn ew jî. E e dayik bûn. Dayik bûn zarokê wan me xwedî dikirin, me ew xwedî dikirin, me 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 pere didan wan, me me musim didan wan, me hemû didan wan. Li cem we dirazan çûne malê çawa? Malê xwe radizan, bes cem me dixwarin û me dixwarin. Wan zarokê xwe. Sibê heya êvarê li cem me bûn, êvarê çûn razan li cem nav cikê xwe. Te dew jî dikeyand? E dew vê tariyê piştî namalê çûn. Namalê çûn bi Xwedê rona jê çar pênc çik dew va piya ana dikan piyê xwe ewle bikim. Ji şewta wan hingî diêşin. Me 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 dikilan û û me pez didot. Şê heftê heştê mî me didot li pîkî tenê. Xweyê min nikarî min digot destê me dêşe em min didot. Ca min pîreka mezin bû min didot. Di çêlek bû min didotin. Me dikirin penîr, me dikirin mast, me dikirin dew, dikiran. Yanî tu bê çi me dikir? Û nanê tenûrê bû. Nanê tenûrê bi Xwedê rojê roja min lê nexista di di tenûrna min lê dixist. Ya dê severê we jî hemî ji malê bû. Ma mûsim pir bû qîza min, mûsim pir me da xelkê jî me da misilmanan jî. Mûsim pir bû xelkê berê wilo bû aneka elhemdulillah dinya giş têr bûyî. Ya dê hingî kehrebe hebû nebû? Kehrebe tune bû qîza min. Lempe bû luks bû. Vê tarê bavê min çû motorek ji me re kirî, motorê kehreba. Kirî anî danî ji me re em em îca bi kehrebe bû. Berade kirî, xesale kirî, tu ji miştê kirî me motor pê dixist û me giş çê dikir. Ey te neqiş jî çê nedikirin? Belê wellahî hadê min neqiş çê dikirin, neqiş çê dikirin, tentene çê dikirin. Hemî li ber lampa bû. Li ber luksê. Li ber luksê. Li ber luksê. Te dî piştî berê digot çira bûn, fanos bûn. Na me çira nedî, elhamdulillah me çira nedî welleh. Welleh Suzan got welleh hewşa li xanî li ciyê pez çira pê dixistin ya fanos pê dixistin û ew. Yana wekî di Me nedî. Ya dê civatê we çawa bû? Civatê me êvara giş li hatin me kom dibûn gundiyê me. Gundiyê me baş bûn, însan ademî bûn, giş hatin me kom dibûn, dihatin şevêrka me heya razana û çû malê xwe. Yanî ev gund ji kengî ve ava bû ku gundê Ne ev ha ez qara ser sebihiyê dikim. Wextê tu hatî vî gundî. Îca wextê ez hatim vê derê cemala apê xwe. 67 malkê gundin ma çi hene? 67 malin em Ama destpêkê de ev gund ev malin. Yan berî ku mezin bû çûn. Berî bê. Berî bê mezin bû çûn alem çûn. Berî tu bê yanî çi ser vî gundî zanê? Berî bê çi hate gotin? Sa zanim ez zanim gund ne êwan bû. Kirrîn ji xwe re. Kirrîn û Û apê min mezinê gund bû, bavê Mihemed, bavê ez zanim. Erê. A ez mezinê gund bû û qehwa wî hebû, odayê hebû, mêvanî çûn dihatin, debîhê wî û heywanê wî û eh. Yanî ji niha em hatin gund jî bi çûçka. Mal jî bêhtir bûn ekîde. Eh mal Mal û berê eşîr jî bêhtir. bêhtir bûn. Bes eh erê berê bêhtir bûn eh. Bes ev piştî zatim ev mal tenê bû. Yanî berî wextê te got amê min qehwayî hebû, muxtarê gund bû. Na berdevkê gund bû yanî. Erê. Erê. Ew navê gund berê Kurdo bû yan jî nav hate guherandin çawa? Xwedê hinek divê berê Kurdo bû û hinek divê kalkê min rehma Xwedê li mirî hazira lê han bê kalkê min Hecî Husên lê kir. Bavê apê min û bavê min. Wan lê kir kirin Kurdo. Û xwedî her tiştê dizanim ez van tişta zanim. Yanî ew eşîrê tê de çi bûn ya dê navê ew eşîra çi bûn? Xwedî aneka ev ê ku min dîtin mala Xedirê ne, Ehmedê Hec Hemo jê bi mala Xedirê ew û û ev mala Hec Mihemed û Hecî Ehmed in ew Helmî ne û Fêsel mala Mîr e û Sînor mala Romiya û Romiya û Bêçî. Û Brehîm mala Botî, Botî ne. Ev ev malê gundê me ev in. Yanî piştî tu hatî vî gundî. Ji xwe me got tiştê ser gund zanibê tu ji gundekî dî hatiye vî gundî te lawêya pê xwe kiriye. Yanî ew tiştê bi te re hatine guhertin çi bû? Gundê tu ji wir heta vê dê te behsa dew kir, te behsa yanî Li vir jî li vir jî eynî ew kar te kir. Li vir jî eynî ew kar min kir. Ew kar bû. Li vir jî dew bû, li vir jî Li vir jî nanê tenûrê bû, li vir jî çî bû, heya firna to bi sê bû can bûm firne. Û zarok jî te anîn, ew kar yanî te giran nebû? Belê welleh giran bû qîza min, vanê 24 saeta çûn dihatin û bi Xwedê mala min giran bû gelekî ez teebîm. Ez teebîm bi Xwedê ronajê du caran min nanê mêvana çêdikim. Welleh. Yanî tu bûyî xwedî mal kar meztir bû. Eh. Na ev bes karê mala bavê min gelkî giran bû. Gelkî giran bû gelekî. Ê min ewro bû bes te'b bû ew jî. Ew jî te'b bû. Yanî ew civata te digot Hemîd hatine cem hevdo. Di vî gundî de cardî piştî tu bûyî xwedî malbat. Ew civat hate guherandin yan jî weke Na na wele li cem me bûn wele dihatin cem me û em gelkî bi hevdû kêfxweş bûn. Û em gelkî însanetî cem me pir bû. Aneka îro ro her kes ê rayê bavê xwe yê mala xwe yê bes dîsa kê wela civata wan tê cem me. Dîsa tên cem me. Nihat nema karî nanê Ez nema panûrê karim çêkê. na ya. Nema karî xwe jî bidoşê. Na bêna min çikê qîza min ez ana te serim bêna min çikê. Bes dîsa yanî ve dew dîsa hûn dikeyênin dîsa pezê we Pez heye. em didoşin em çî dikin bes ereb cem me ne. Ereb cem me ne me girtin şivan û karê me jî karê pez jî dikin. Eh yana em nikarin ku te pez xwedî bikin. Kesê me tu ney. Ya dêm gelkî kêfxweş bûn. Em zêde te jî nawestênin, te jî nerhetî. Xwedê te şefa bike înşallah. Ya ehlen û sehlen ser çavê me hatin înşallah. Înşallah me me qisûrî nexist çike hatina we dê. Em gelkî kêfxweş bûn civata te. Çiqa hindik jî bê me tecrûbê xwe ji te girtin. Ya ehlen û sehlen ser çavê me. Em jî dibêjin malî ava tu her hebê. Silavê xwe ji kîr bişînê ya dê kere te. Silavê xwe ji kêr dişînî me lawkê min û qîza min dewletayî. Merhaba yadê. Ehlen Çawa yî? sehlen serçava gelkî bi xêrê. Serçavê te. Başin sax bin. Gelek spas. Yadê em karina bi te nas kin? Navê min Kelsûm Esad Xelef. Serçavê min yadê Kelsûma. Sax. Yadê Kelsûma bi kêfxweş bûn bi naskirina te, mêhvandariya te. Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Savê gelek spas. Gelek spas. Yadê em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Yadê Kelsûma çi kar di jiyana xwe de bi diyaka xwe re, dayika te çi kar ji bo te kir kerem ke yadê. Bi dayika xwe re ca min çi dikir min jî pêr dikir. Kar û şuxlê berê bû, nan bû, mesele tenûr bûn, dotina heywana bûn, em xwedî pez bûn, em diçûn beriyê, me nanê li sêlê lê dixist, em diçûn qirşa, yanî em me hemû kar dikir bi dayika xwe re. Heta roja ge em hatin vir. Em hatin vir jî dîs di nefsa wî karî me zarokê xwe kir û me zilamê xwe kir û me nan lê dixist û me diçûn tenûra û em diçûn çolê û em diçûn avê û em diçûn av bi qelaça me dikişand. Me çek ji desta dişûştin, mixrib min ê serê zarokê xwe bişûşta. Me û gişt anîn dikirin hundir min derî li wa digirt û ez diketim ber çeka heya saet duwazdeh bi şev min çekê xwe xelas dikirin. Zarokê min 19 zarokê min bûn. Şeş keçik bûn û sê lawik bûn. Erê û karê me ev bû. Me kutil çêdikir, me şamborek çêdikir, me pel çêdikir, me hemû tişt çêdikir. Karê me ev bû. Erê. Ji xwe te behsa dayika xwe kir. Ew xwarin te behsa kutilka û şamboreka. Ez dayika xwe elîm. Ez dayika xwe. Wexta dayika te ev kar dikir, emrê te çiqas bû? Xwedê dayika min wextê ev kar dikir ji 12 û heya ez de ez hatim vir emrê min wilo bû min bi dayika xwe re dikir dayika min tenê bû malayê giran bû em em li zanil ku bûn em li çîka Tilberek bûn li wê de li Qurdîsê em mala me li wir bû em li wê derê bûn û ji wir lawkî apê min li vir bû ji wir îca ez anîm vir aha wilo. Ji xwe digotin wextê dayika porê zarokê xwe şe dikire. Ew çi tê bîra te ji wan roja? Çi tê bîra min serê min şe dikir porê min xelekî bû gelkî porê min nedihat xwarê pê re. Ê min digoya dê ka bidim ez ê serê xwe bişkinim ez zarok bûm min serê xwe dişkinî û min girê dida a wilo bû berê tu bêje derman û mikyac û ev tişt miştana tune bûn tune bûn ew kil hebû. Kilê berê hebû me dikir çavê xwe heta ana jî wî kilî dixin çavê xwe de û ho. Êvara ji xwe digotin civat digeriha, dayik jî çîrok zarokê xwe re digotin. Dayikê we ji we re çi çîrok digotin? Xwedê çîrok ji me re digotin, dayikê me gelek çîrok ji me re digotin. Bes me gelek hewl û mihefiz nekirî. A me mê ala yanî tê bîra min ez karim ji te re hinkî jê bêjim. Erê û ez karim ji te re xelas kim jî. Karibê vê jî bigirê. Got westa hay bide min. Heme bi ser xwe de hinekî bibe yadê. Kerem ke yadê. Sax be. Memê Ala got carekê hebûn Memê Ala li beledekî bû û keçik li beledekî bû. Got de hefrîtê cinay bê çî got li hevdû hatin. Got wê ji wê re got ma em Memê Ala bin ba Zînê ya em Zînê bînin ba Memê Ala. Got na em ê Zînê bînin ba Memê Ala. Zînê anîn ba Memê Ala, Memê Ala şiyar bû carkê nerî gi Zînê kêleka wî ye. Ji Zînê re got tu ji ku hatiyê? Wê got wê ji lêwik re got tu ji ku hatiyê? Got wê hevdû nas nekin bê li kîjan malê ne. Elmuhim got em ê van xulamê xwe kin. Wextê ban xulamê xwe kirin, got na got bi se ez ê ban xulamê xwe kim ewilî Memê Ala got. Got wa bengîn, got ha ez xulama te wî dengî, got ka wer vir ez tiştekî ji te re bêjim. Got ha devê derî, derî li mêrik venekir. Venekir got jê re got her min tiştek ji te naxwazim. Vegeriya, got mêrik vegeriya, got rabû got binihe til yanî til qesra min wele ez li qesra te me. Keçikê sekinî keçik. Keçik sekinî got rabû man heya nîvê şevê li ba hevdû man û ji xwe re kêf û henek kirin. Nîvê şevê û pê ve her du di xew re çûn, şûr kirin orta xwe de û her du di xew re çûn. Wextê ku di xew re çûn dîsê rahiştin keçikê birin şiqe qesra keçikê. Li qesra keçikê danîn û keçik serê sibehê rabû waaw em xewn dîtiyê em çi dîtî welleh min ne xewn dîtî. Tilîka xwe nerî guhingilîska wê navê Memê Ala li ser e. Got rabû. Qedehek av ji mir bin keçikan. Got rabû goxta lîska xwe nerî ginavê memo li serê. Got welleh min ne dixew didîtî em çûne ba em bi ra çûne ba hevdu. Lê ewk jî ji xew rabû raşt misînê xwe çû dest mê jî ew jî li tiliya xwe dinere. Giva tiliya wî na navê keçikê li ser navê Zînê li ser. Got rabû Got yek ji wî yek ji wî man her du difikirin ka ê çilo hevdu bibînin. Got Memê Ala got ya bo got ha ew lawik tenê bû. Ew lawik tenê bû. Ew li Misirê bû û eva ya li Yemen bû. Got jêr got ya bo got ha got welleh ez ê herim. Ez ê herim Yemen. Got tê herî Yemen çi layê min? Got ez ê herim şixulkî min heye ez ê herim. Li mihîna xwe siwar hat û çû. Çû got carkê nerî gi gi qîza Beko navê wê jî Zînê ye gi konê xwe li ser devê rê daniye. Gi li ser devê rê daniye jêr dibêje dibê dibê kanî mala mala Mîr Şeref ew jêr dibê meş meş bavê min Mîr Şeref. Lawik di dû xwe dibe mala xwe. Dibe mala xwe elmuhim heya bipirsa vir di wê di ka li oda rûdinên dipirsin gi ev ne mala wî naye. Ev mala Beko Ewan e. Ku radibe lawik ji wê derê radibe diri mala Mîr Şeref. Diri mala Mîr Şeref diri cem oda wî na derbas dibe mêvanê wî derbas dibe. Dixwaze Zînê bibîne. Kay Zînê bi çi hawî bibîne? Xulamekî wî heye tê wê de berdestî dişixule ji ê xulam re dibê bê Zînê bê va me mol bire. Ku radibe keçik îca lawik ew xulamê wî ji Zînê re dibêje dibê va lawik li bire. Elmuhim hevdû çilo dibîn keçik li ber şibakê dibîne. Ew birê wê na bi dama dilîzin. Bi dama dilîzin dibê kî ji me zora kê bibe em ê hevdu bavên zidyanê. Radibe bi dama dilîzin keçik tê ber şibakê çavê law dimîne li da şibakê. Nema ma du carî zora birê dibi cara siya çavê lawik dimîne şibakê li keçikê dinere. Elmuhim zora lêwik dire lawik davê zidyanê. Ê ba ê ba ku ewan û lotke ha. Ba ku ewan û lotke ne yanî ew û lotke. Radibe wextê wî davê zidyanê Tajdîn dibê dibê Mîr Şeref dibê ha dibê çê nabe te wilo mêvanê xwe avê zidyanê. Qey tu nabê ji xwe xwe re dibê sitîr dibêje. Sitîr dibêje dibê min evaya filan kes filan kes ji bo min hatiye û be ku ewan wilo dike birê me avê zidyan. Mêvanê me avê zidyanê. Ew jî ji mêrê xwe re dibêje. Ji mêrê xwe re dibêje gava mêrê wê na jî ji birê wê rilo dibêje. Elmuhim lawik ji zidyanê derdixin wî çaxî û dirin didin dibê mê derkevin nêçîrê. Derdikevin nêçîrê, derdikevin çolê, dibê yala kî ji me berê bigihê qesrê, em ê hevdu bavên zidyanê. Wilo ê be ku ewan wilo Mîr Şeref dielimîn wilo. Elmuhim dîs cirîda didin birê keçikê berî wî digihê qesrê. Berî wî digihê qesrê wî na dîs davên zidyanê. Davên zidyanê û dimînin zidyanê de. Elmuhim bê ka çi qesî tê dimîne hetanî gilawk yanî întîha dibe. Wî derdixin, derxistina derdixin zînê bi ser didaqûl tê digirî, digirî bi ser didaqûl tê mê ew ê dibe ku ewan dibê bine, min ji we re negot dergîsiyê zînê yî, ava bine va zînê hatî bi ser didigirî. Birê wêna îca şûr davêje serê ê wextê gwîna îca wîna di şûr davêjê dê, davêjê gava wî vedişêrin. Vedişêrin, şûr davêje serê wî niqutik ji xwîna ê be ku ewan dikeve orta tirba her dua dibi darek diriya û şîn tê. Li wê derê heya li wir jî nahêlin bigihêne hevdu. Heta birca min ji me re digot û hew jê pê nema zan. Ay dest û dilê te sax bê. Ji xwe te behsa Beko Ewan kir. E Beko Ewan e. Heta yanî bûne behriye jî nehiştin bigihîne hevdu. E nehiştin bigihîne hevdu ha. Yanî heta wê merhela ga gimir jî gimirin jî nehiştin bigihîne hevdu. Erê. Destê te sax bê. Yanî tiştê dayika te ji te re gotî ew jî. E tiştê Heta roja îro jî li bîra te ye. E di bîra min de ye. Wexta yadê ev çîrok digot û çend li yadê guhdar guhdar dikir yan jî heta çiqas hî bandora xwe li te kir weka beko ewan heta navbera di dila de. Ez û birakî xwe bûm. Em di do bûn. Em wilo wê li orta me rûdinişt û em paldayî bûna. Wê bigota ji me re, wê tişt çîrok bigotana, qiset bigotana. Min e la wilo mir çêbû, wilo mir çêbû, wilo mir çêbû. Heta em di xew re diçûn. Yanî wilo wexta dibêjin be ku ewan yanî seb, fitne, kesê xêrnexwaz di serê yekî de dimînin, bine pirsgirêk yanî. Ew bandora xwe hinekî li we jî dikir yanî. Em vekin roja me ya îro ya dê. Ji xwe te got Me çîrok ji dest dayika xwe girt û va te ji temaşevana re jî te got. Di roja me ya îro de ew çîrok ûn zarokê xwe re dibêjin yan jî zarokê we li we guhdar nakin yan jî we jî Berê me digot. Hûn jî nema xwe bi we re a. Na na berê me digot bes ana zarok mezin bû çûn jin anîn mêr kirin kes li ba min nemayî. Yek tenê li ba min mayî û ew ji zilam. Erê. Edê ji xwe deqin jî ser wecihê te ne. Deqê ser wecihê min. Ez zarok bûm, em nav ereba bûn. Em derdiketin berriyê, em bi ereba re derdiketin û em diçûn û em dihatin. Pîrekê ereba li min kirin. Ez wek keçika şêrînê bûm. Erê wal. Yanî sê jî ser aniya te ne, yek jî li vir e, herok jî. Erê wal. Ji xwe digotin hineka digot dayikê me li me dikirin, hineka digot me dixwest. Hineka digot hineka bi zorê min digirtin li me dikirin. Welleh ê min ereb az girt min dikirin. Ereb yanî ereb em gelkî di nav ereba de bûn. Ana yanî pîrekê ereba li cem me jî hene. Li ba zilamê me hene. Keçikê berê ê di emrê we de digotin heta dizewicî nû ew deq li hunerkar wê xwe dikin weke vêya te. Û hineka digotin yanî tiştekî wilo nedikirine pirsgirêk. Hineka digot divê zewicî bê nû ew deq ser hunerkar û bê. Ha ê te ve tu dibêjî ez zarok bûm. Na na zarok bûm ez zarok bûm. Wan digot digot mêsûre ev ê deqê Semîra Tewfîq li te bikin. Semîra Tewfîq. Wilo ez bi zor tê bîra min ez zanim wilo ew ji te xalî ji min re digotina. Yanî ji kêfê re lê kirin. Ez jî zarok bûm erê ji kêfê re lê kirin. Ya dê bi rastî em kêfxweş bûn. Bes car dî em pirsa xwe bi dayika xwe re nû bikin. Tê dayikê di vê gundî de weke gundê Kurd o. Civata wey berê di roja me ya îro de çawa ye? Hûn çawa digirine dest? Ew civat hê maye, nemaya? Mayî welleh civata me ê me qismê Kurd o. Em gelkî ji hevdu hez dikin. Em pênc şeş mal in, tê bê em malek in. Xwedê me wek xwehan e. Me rokê dengê xwe bi hev re nekiriye, ne ser zarokan, ne ser kesî. Û em wilo ji ewil û heta roja îro em mezin bûne wilo ha. Xwedê emrê em 17 sal bû zatin vî gundî. Sax bi Rebî û heta roja îro em bi hev re giş mezin bûn. Bes welleh ca emel piştî keçika zaroka min a ça pênca ew nehat. Ew nehat. Erê welleh. Ya dê gelek gelek em te spas dikin ji dil û can em dêjin Xwedê Teala temenekî mezin bidê te û tu her hebê ya dê bixwazê dawiyê de tu ji bo temaşevana ji bo dayika silavê xwe ji kê dişînî kerem ke. Ez silavê xwe ji çiqa dayika heye silavê xwe jê dişînim û ez silavê xwe ji dayika şehîda jê dişînim û ji apo jê dişînim û ez zarokê xwe çora jê dişînim. Gelek spas ya dê em jî. Çi insanê xerîb. Gelek spas ya dê em jî dibêjin tu her hebê malî ava. Merhaba. Ehla wesehla Çaway tu baş? Hemdê tu sax be. Çaway? Wey tu sax be gelek spas. Em karin navê te nas bikin? Navê min Emel e. Ser çavê min hevala Emel. Em karin hê bêhtir te nas kin. Emel ji ku wa? Çi kar jiyana xwe de kiriye? Sabir bî. Tiştê werê bîra te kir. Em ji gundin ji Kurdon ji vê derin. Emrê me 42 sal e. Emir dirêj bî inşallah. Sabir bî Xwedê ji te razî be. Du zarokê min in. Xwedê emrê ya dirêj. Ê te jî sabir bî. Û ev 19 sal li ber wan çûye rehmetî. Rehma Xwedê lê bê. Cihê cennet bê înşallah. Sax bi Rebî. Ji xwe te got ev 20 sal e, 19 sal e çûye rehmet. Em dixwazin pirs bikin berî 19 sal e rewşa te çawa bû? Piştî çû rehmetê te çawa ev zarok mezin kirin? Kerem. Sax bi. Pênc sal e ji xwe ez wî niha dûr man. Yani ke em ji xelkê hema bûn zewaca me adî bû heyata me adî bû bes piştî gimir yani zehmetî dizane mesuliyê giştkevestî min de giştkevestî min de yani miro zehmetiyê dikişîne ê zarok çûbûn lawik çar salî bû keçik du salî bû piştî wî heya çûn piştî nav du sala heya çûn medresê Piştî wina medrese bûn Kurdî saet Mustafa şeşa pê bûn Kurdî û çûn medrese Kurdî. Keçikê bekalorya xelas kir cama seciland. Sax be. Ana di heyet me re di dewamîne. Desteya jinê de. Desteya jinê de. Û lawij qenata Rojava de musawir e. Û elhamdulillah. Xwedê zarokê me bihêle. Xwedê emrê te ji war dirêj kê. Te jî çûyî dibistanê Emel? Ez heta sefa niha min xwend. Tu çûyî zimanê erebî? Wişa erebî bi kurdî tune bû. Zû de bû. Yanî te tu li gundê Kurdo tu çûyî dibistanê û piştre çûyî Qamişlo. Erê. Heta refê nihê jî te xwendiya? Heta sefa şeşa li gund me dixwendin medrese li gund hebû. Û sê sala jî li Qamişlo. Sê sala jî li Qamişlê me xwend. Û çima te ji medresê qere? Ez seqitî min derketim. Yani tu bi qenaata xwe ji medresê derketî. Ev destekdayîna te zarokê xwe mezin kirin, her zarokê te jî her yekî li cihekî kar dike. Te çiqa zor û zehmetî, kî destek da te, kî ev qewet da te heta ku ev zarok te bi tenê nehiştin weke dê jî weke bav jî. Wallahi mala bavê min ji min texsîr nakin. Yani ez bi we xurt im ji ewil de. û mala xezûrê min jî tiyê me apê wan nayên texsîr nake. Elhamdulillah Xwedê qedand. Saeta wan jî xweş. Te xweştir. Ji xwe niha em emel niha berê me ji xwe li meha havînî ya. Digotin te ji pêşî de te savar ser destê xwe dikelê. Îsal jî te hezirtiyê savêr kiriye yan jî tu dibêjî îsal ez nakelêm. Yanî îsal jî savarê xwe hûnê car dikelên. Erê wala em her sal çêdikin. Em birgol dikelîn. Em dibin serxanî radixin heta ziwa dibe. Piştî du roja em dibin dem dadixin. Piştî wîna em dibin aş. Em tînin ji hev digirin. Birgul li hale, belûî li halin. Serik Behra zaroka çawa ye? Behra zaroka wextê em dikelîn rasen tên dibin. Tên sehnkê xwe tên. Sêniyê xwe tên dibin. Zarok hindik in li gund. Erê wala. Ji xwe par jî gelek malbata ji bo zaroka tenê. Sever kelandin tenê dana zaroka. Tiştek nebirine serê ban jî. Yani tu dibêje zarokê gund jî hindik in. Xwazê hê zarok bêhtir werin canûka te. Gund biçûk e. Xweşbûna wê ne zaroka dê geva tên dibin xweş e. Nerê. Ji xeynî sevêr te ji bo îmûnetê îsal te çi çêkiriya? Eva bi ecana Hazretiyê çi kiriya? Eva bi ecana bi çê dikin. Miloxiyê ye, bamî ne, mehşî ne. Ev in. Yani mehşî ê becanê reş hene. Ê becanê reş in xirtik in. Xirtik ji xwe dolme ne. Dolme ne. Erê. Pelê reza we çêkirine. Pelê reza me çêkirin. Ev erê. Ji xwe me mireba jî dît. Mireba jî me çêkirî. A tirî a hejîra em çêdikin. A kundira em çêdikin. Bes a kundira hîn zû. Mireba hejîra û ya tirî çawa çêdikin? Ê wala şekir dikin datîn berokê. Şekir tirî xwe. Hejîra. Tirî û şekir em dixin em şekir dikin datîn berokê û roja dim dikelîn kela wîna new li geleke. Ev ya tirî ye. A tirî. Û piştî wîna heya gije. Jî tirî diesirên dikine dims. Dikin dims. Wa ji wê ji hezirtiyê wê jî kirî an jî we tirî tenê îsal kirî? Na me tirî tenê çi kirî. Û ya hejîra çawa çê dike? Hejîra zilam cam çê dike. Na. Li ber tavê dî ya dê alîkarî. A tirî. Erê wala. Û afiyetê bi xwe re. Sax bi Rebî. Em ê dîsa em vegerin ser jiyana te. Yanî bi rastî jî jiyaneke di serî de bi êş û di dawiyê de jî di roja me ya îro de jî ronahî û ferehî yanî. İnşallah. Xwedê Teala emrê zarokê te ji ser dirêj bike, te ser serêya qut neke. Bi rastî jî yanî wexta em dibêjin dayîk, Îslamiyê çê rehmetê, malbat çiqa mala bav, mala xezûr jî li pişta wa bin, piştgiriya wa jî dikin. Bes ne hemû dayik dirajine vî barî jî. Em ji bo wî lewaziyê ku bi dayika re çêbûyî. Ji bo tiştê ku dayîke li bin guhê hevdû dayî, bi rastî jî dayîkin jî xwe ser keçikekê kirin. Em wextê dibêjin keçik yanî zihniyeta ku dibêjin keçik ji bo dê û bav yanî çavekî kêm lê dimezên. Bes em dibêjin keçik jî her tiştê dayîkê ye. Erê wilo erê wilo. Di milekî dî de dayîka rahiştina zarokê xwe jî hevjînê xwe di xanî de hiştin berê xwe dana dewletê derve. Xerbê yanî. Em ne bilû Tu ji bo wa dayîka çi dibêjê? Tu ji bo wa bava çi dibêjê? Bavê ku dayîk di mal de zarok jê re xwedî kirin, hêsrê çava, feqîrî bi wî bavî re derbas kir û ew bavik jî çê li wê dayikê dizîvirê, jineke dî tênê ser wê jinê. Tu ji bo ve her du kesa çi dibêjî? Ji bo dayika jî, ji bo bav jî. Kerem. Ne bi warin ne bi gava yek pîrekê bîn ser jina xwe jî nexweş çênabe. Yanî jina ew cihê û gava Pîrek jî zarokê xwe bû dir zilamê xwe jî ber ew jî çênabe nexweş e. Ne bi her du jî re. Tu dibêjî bila her kes kî ser zarokê xwe Her kes ser zarokê xwe be mirov bi yani mirov heta xwe ji bo zarokê xwe derbas dike. Elhamdulillah me ew der derbas bû. Ji xwe navbera keç û keç kur. Yani ez bêjim emel ne ji wa kesê go. Ne em elhamdulillah keçik û ferqîtî kirbê neqeba keç û kur de. Yani elhamdulillah her du re mehrûm û ferq Bas cihna jê cihna jê dibêjin destê kurd serê keçê re digirin. Di qenaeta te de henanet li cem keçikê heye wele li cem xort. Yan jî dê dihêlê ku ew henanet bi yek kesî re bimîne. Wallahi min li ba min her du henûn li cem min çi nizanim. Keçik henûntir in xebera te yî. Berê wala. Bes dayikin jî carna dayikin jî ketine bin bandora zihniyeta baviksalarî de ew dayik jî dibê dayika dayiksalarî. Yanî xwe li wê pîvanê ferqîtiyê dikêne ke ba keç Lawka di ser keçik û lawka. Yanî ev tiştê wilo tu ji bo wê nakê çi dibêjî. Nakê fem ji lor nayê. Her du weke hev yani. Qîz û xort weke hev gerek her du weke hev du bin. Her hevê Rebî. Sax Rebî. Di dawiyê de dixwazî silavê xwe ji kîr bişênê. Em jî kêfxweş bûm sohbeta te. Em jî kêfxweş bûm. Çiqa hindik jî bê te wextê xwe ji me re veqetan jî. Em jî ji bo xwe weke moralekî digirin. Tu bixwazî di dawiyê de silavê xwe ji kîr dişênî kerem ke. Silavê min jor hatine û ser çava hatine. Gelek spas. Em jî dibêjin malî ava te her hebê. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro mêvanê gundê Kurdo bûn û me bi dayikê xwe re mijar çêkirin. Dayikê me jî behsa êş û azarê xwe kirin, behsa dîroka gund keviyek jê ji me re kirin. Dayikê me çîrok ji me re gotin, hûn jî şahid bûn bi dayikê xwe re ku me hevdîtin bi we re çêkirin. Em jî ji bo wî beşdarbûna we kêfxweş bûn heta vê deqê jî we wextê xwe ji me re veqetan. Niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê xwe.